Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî, ji vê Qur'ana pîroz em gihane sûretê Alî Îmran ayet 23. Dîsa Allah Teala behsa van xweyî kîtaba, behsa van Yehûdiya dike. Mesela vê ayetê çi bû? Ewan Yehûdiya got du kesa di nav Yehûdiya de zina kiribûn. Ka êdî wê çi ceza jê re were dayin yanî van Yehûdiya li gorî dînê xwe got ka em ê cezakî bidine van. Zilamek û pîrekek zewcandî û zina kiribûn. Em çi cezayî bidin? Ya got ka hene ba Muhammed. Ez ê îmanê jî bi Muhammed nayênin, got em ê çine ba wî. Vêga di Tewrata wa de cezayê zinakara ê ku zewcandî bê û zinayê bike heqê wî ricimandin a. Yanî em ê wî ricimênin bi kevira bavêjinê de û kevira bavêjinê bavêjinê heta bimire. Got de heger herin ba Muhammed heger cezayekî ji wî siviktir da hûn ê wî qebûl bikin. Heger eynî ceza da qebûl nekin. Êdî ev Allah Teala di derheqê wa de ev ayet şiyan. Ve ya Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera. Qey tu namêzênê ji xwe re. Ya Muhammed ma qey tu nabînê. Ma qey tu namêzênê îlellezîne li wan kesê go ûtû nesîben mînel kîtabî Got behreke kitêbê, payek ji kitêbê ji wan re hatiye dayin, yanî got Tewrat a. Yanî di Tewratê payek ji wan re hatiye dayin, yanî me kîtab kiriye nesîbê wan, me Tewrat daye wan. Evan kesa yud'ewne îla kîtabîllahî, dawa wan tê kirin bal kîtaba Allah Teala ve, yanî bal wê Tewratê ve. Malûm e ew Tewrat heta hingî bi timametî hê pê nehatibû lîstin, nehatibû xirakirin. Dawa wa Yehûdiya tê kirin bal kîtaba Allah Teala ve liyehkume beynehum ji bo ku hukum ew kîtaba Allah Teala di nav wa de hukum bike. Summa pişt re yetewella pişta xwe dizîvirênin, pişta xwe didinê de ferîqun minhum qismek ji vana Berê xwe jê dizîvirênin wehum mu'rîzûn yanî hukmê wê qebûl nakin. Rabû îdî Pêxember aleyhîsselatu wesselam wextê ku hatine cemê hukum kir ku hûn ê biricmênin. Qebûl nekirin. Ê got deka Tewrata xwe bênin. Ka bîma Tewrata we de çi dibêje? Dîtin ku va di Tewratê de jî eynî ricmandin heye. Êdî qeherîn. Aciz bûn, ne bi dilê wa bû. A êdî Allah Teala goya Muhammed ma tu li wana mêzênê. Dawa wa tê kirin bal kîtaba Allah Teala wa ku kîtaba Allah Teala hukum bike qebûl nake. Ya vanê Yehûdî bûn. Piştî ku hatine ba Pêxember aleyhissalatu vesselam mehkeme bibin Pêxemberê me jî qerar da ku hûn ê biricmênin. Qebûl nekirin. Ê got deka naxwe Tewrata xwe bên bê ma Tewrata we çi dibêje? Ne Tewrata we jî wilo dibêje. Mêzandin ku wilo ya Êdî li hesabê wan nehat. Berê xwe jê zîvirandin. Naxwe wextê ku em musliman jî însanê niha heta qiyametê berê xwe ji vê Quranê bizîvirênin, vê kîtaba Allah Teala hekem qebûl nekin, mehkeme û anayasa di nav xwe de qebûl nekin, ziddî vê anayasayê, ziddî vê qanûnê, qanûn û nîzamine din çêkê, ew jî dibe eynî weke van Yehûdiya, dibe kafir. Zalîka, sebebê wê ev e ku berê xwe jê zîvirandin. Çima hukmê Tewratê qebûl nekirin? Bi ennehum qalû, bi sebeb ku vana gotin, len temessena naru, ku agir me naşewtênê, agir dest nadê me, illa eyyamen ma'dûdatin. Ji hinek rojê bi hijmar pê ve. Yanî 40 roj. Wextê ku bav û kalê wa di zemanê Mûsa pêxember de îbadet ji golikê re kiribûn. Êdî cezayê me 40 roj. Bav û kalê me hingî wextê ku Mûsa pêxember çû çiyayê Tûrû Sînayê li wê derê Allah Teala pê re tekellûm kir û Tewrat dayê da û heta vegera qewmê wî di wî 40 rojî de golikek ji xwe re çêkirin û îbadet ji wê golikê re kirin. Got wela cezayê me 40 roj e. Ji 40 rojî zêdetir agir me naşewtêne. Yanî em ceza nabînin. Ha wilo gotin. Wa garrehum fî dînîhim. Di dînê wa de wa xapan ma kanû yefterûn ev bi sebeb vê îftîra û bêbextiya ku dikirin yanî vê bêbextiyê wa xapand yanî kirin ku o de ji xwe cezayê me 40 rojî tenê ye ji 40 rojî em çi jî bikin cezayê me 40 roj e ê naxwe êdî em biya Tewratê nakin tiştê ku di Tewratê de ji me re hatiye gotin em qebûl nakin ji xwe yanî cezayê me 40 roj e ev bêbextî kirin. Êdî Allah Teala dibêya Muhammed fekeyfe halê wan, rewşa wan wê çawa bê îza cem'nahum wextê ku em wa kom bikin li yewmin di rojeke wilo de ku la reybe fîhî di wê rojê de şek û şibe nîna yanî ku roja qiyametê gelo halê wa yê çawa bê? Halê wana wê çawa bê? Wextê ku em ê wa di wê roja qiyametê de ku şek û şibetê de nîne em ê wa kom bikin. Û we wufiyet kullu nefsin her şexsek wê cezayê emelê xwe wê bibînê ma kesebet we wufiyet kullu nefsin ma kesebet her şexsekî tişta ku kirî bi dest xistî heger xêr heger guneh wê cezayê xwe bibînê û wehum la yuzlemun û zulm û neheqî li ti kesî li ti însana nayê kirin gelo halê vay çawa bê? Yanî halê wa zaf halekî giran û dijwar e. De êdî Pêxember aleyhî selatu weselam mizgînî da eshabiyê xwe got milkê Faris û milkê Romayê wê bikeve destê we de. Hingî du împarator, du dewletên mezin hebûn. Ya Romayê, Rûm û ya Fars, yanî Sasanî, yanî yê Îranê. Ê di ew eshabî di rojeke wilo de got yanî îmkanatê wan nînin û zeîf in, bêqewet in. Pêxember mizgîniyê didê wa got wê Allah Teala milkê Faris û milkê Romê bazinê destê milûkê Faris, milkê Romê qiralê destê bazinê destê qiral de wê kevêne destê we de. Yanî hûnê malê xenîme bi dest xistin. Kafira, munafiqa henek û tinazê xwe kirin. Henekê xwe kirin. Êdî Allah Teala ev ayet şiyan. Munafiqa henekê xwe kir. Ya got tiştê ku Muhammed dibêjê zehf dûr a. Yanî wê çawa împaratora Faris û împarata Romayê wê çawa bikeve destê misilmana de va misilmanê ku gezek nan nîne bixwin. Yanî gezek nan nebûn ku bixwin di herba Xendeqê de. Pêxember aleyhissalatu vesselam û eshabiyê xwe kevir danîne ser ûrê xwe û destmalek cilek lê pêçan ji nêza. Yanî ku qetek nan nîne ku bixwin. Hespeke wa deveheke wa nîne ku herbê bikin. Bi muşrikê Mekkeyê re êdî wê çawa împarata Roma û Fars wê keve destê wa de. Êdî Allah Teala ev ayet şiyand. Got, Qul, tu bibêje ya Muhammed. Qul, tu bibêje, Allahumma, ey Allahê min, Malikel mulkî, ya Rabbî xweyê mulk, malikê mulk tu wî. Tu'tîl mulke, tu mulk didê men teşa û kesê ku tu bixwazê ji mexlûqê xwe tu bixwazê bidê kê tu mulk didê wî. Xweyê mulk tu wî. Tu bidê kê tê bidê wî. We tenzî'ul mulka mîmmen teşa, men teşa. Tu mulk distênî ji kesê ku tu bixwazê. Ya xweyê mulk tu wî. Îro tê bidê dest tê bidê wî, siba tê ji wî bistênê tê bidê yekî dî. Esl tu wî. Xwediyê mulk ew e. Heta niha mulk Allah Teala kiribû destê Romayê, kiribû destê Faris de. Ana wî dî wê bikê destê Mislimana de. Di zemanê xelîfetîtiya Hezretî Umer de împaratorê Romayê û Farisê mexlûb bûn. Ew saraya wa, ew împaratoriya wa, ew ordiya wa şikest. Ew xezînê Faris û Rûm hemû bûne malê xenîmê û hatin ketine destê Mislimana de. Xweyê mulk tu wî ya Allahê min. Tu milk didê kesê ku tu bixwazê û tu jê distênê kesê ku tu bixwazê. We tu'izzu men teşa. Ê ku tu bixwazê tu wî ezîz dikê, bi qewet dikê. We tuzillu men teşa. Û yê ku tu bixwazê jî tu wî kêm dikê, tu wî rezîl dikê. Heta niha ev Roma û Faris a serdest bûn, bi qewet bûn, te izzet, te qewet dabû wan. Niha tê wan zelîl bikê. Biyedikel xeyr. Yanî dain qencî û neqencî, xêr û şer hemû bi destê te ye ya Rabbî. Inneke ala kulli şeyin qedîr. Ya Rabbî qewet û hêza te li ser hemû tiştî heye. Tûlîcul leyla fin neharî. Tu şevê têxê rohê de. Yanî ji şevê kêm dibê dî ro dirêj dibin. Hinek ji saetê şevê li bi ro zêde dibin. Êdî şev kin dibê roj dirêj dibê. We tûlîcu nehara fi leylî tu royê bi ro tu têxê şevê de. Êdî şev dirêj dibin ro kin dibin. Aha. Yaw ew Allahê go şevê li royê zêde bikê royê li têxê şevê de çima nikarê împaratoriya Faris û Romayê bikê destê misilmana de. We tuxrîcul heyye mînel meyyîtî tu ê sax tu derdixê ji miriya. Mesela însan yekî sax a, ew însan, ew teyrik ji wê tilopek ava mirî. Mesela ji wê tilopek ava mirî, ji wê hêka mirî Allah Teala teyrekî. Mesela hêka miriya. Di wê hêka mirî de Allah Teala teyrekî, mirîşkekê, elokekê, qazekê, ordekê, teyrekî çêdike. Ew însanê sax ji wê tilopa ava mirî çêdike. Ve tuxricul meyyîta tu miriya derdixê mînel heyyî ji saxa. Mesela tilopek ava mirî ji wî însanê sax çêdike. Ji wê heywanê, ji wê teyrê sax Allah Teala hêkeke mirî derdixê û peyrê ji wê hêka mirî teyrekî sax çêdike. Ve terziqu men teşâ'u bi xeyrî hîsab û yê ku tu bixwazê tu bê hed û hîsab tu rizq didê wî. Yanî rizqekî berfereh di diyê de. Belê. Cewab ev e. Ha êdî bê çawa hingî 1400, 1500 sal berê ev împaratoriya Roma û Farsê şikest. Bê hingî ev beriya hingî ka bê ev 400 salê wa bû, bê 500 salê wa bû. Ev vê împaratoriyê berdewam kir. Bê çawa bi destê misilmana şikest. Aha. Eynî wilo ha niha jî got Misliman ew Misliman bin. Yanî Misliman bi rastî jî vê Quranê di heyat û jiyana xwe de pêk bênin. Bê ev Quran çi dibêje em di heyat û jiyana xwe de pêk bênin. Ne li mêjû rojî tenê em bêne cih. Ev Quran ne li mêjû rojiyê tenê têne emir dike ji me re. Bê çawa em li mêjû rojiyê têne cih em hemû tiştê di vê Quranê de û tiştê ku Pêxember aleyhisselatu vesselam kirî ku em jî di heyat û jiyana xwe de em bêne cih. Ha îro împaratorê mezin li dinyayê kî ne Ewropayê, Amerîkayê, Îsraîlê va dewletê kafiran e wê bindest bibin û wê mulk û qewet û hêz wê ji destê wa derkeve wê têkeve destê mislimanan de. Lê heta misliman em misliman bin wê kafir halo wê li ser serê me bin û wê zulmên me bikin û wê Allah Teala me bi destê wa kafira wa zalime wê me ceza bike. Mezene ka Allah Teala çi dibêje? Ayeta beriya wê. Ayeta pişt re em berdewam bikin gelê temaşevanan. Elhamdülillah. Mezin Allah Teala çi dibêje? Suretê Ali İmran ayet 28 dibê la yettehizil mu'minunel kafirine evliyaa. Bila mu'min yanî bawermend kafira ji xwe re nekine welî yanî nekine serok, nekine mezin, nekine pêşîvan, nekine rêveber, nekine yonetîcî, nekine hakim. Min dûnil mu'minîn ji xeynî mu'mina. Yanî mu'min ji xeyrî mu'minî bila neçê kafira neke weliyê xwe. Yanî neke serokê xwe, mezinê xwe, amirê xwe, rêveberê xwe, yonetîciyê xwe, hakim û mezin û serokê xwe. Îro misilmana çi kir? Biya vê ayetê kir. Ev 200 sal e ku misilmana dev ji vê ayetê û ayetê weke vê dev ji wa berdan. Ayeta li mêjê rojiyê tê ne cih. Tamam gotiye li mêj bike, rojî bigire, zekatê bide, hecê bike, qurbana bide. Tamam. Vana tê ne cih. Ê ya Allah Teala ev jî gotiye. Gotiye bila mu'min yanî bawermend ehlê îmanê ji xeyrî ehlê îmanê neçin kafira, yehûdiya, filaha û hemû kafira ji xwe re nekine serok û mezin. Ê ka li halê va dewletê Rojhilata Navîn mêzêne. Ev dewletê Rojhilata Navîn çi dikin? Ji xwe ve yanî got bem dewletê mislimanan e. Îro ev 200 sal, nêzîka 200 salî ya ne di bin emr û fermanê Ewropa û Amerîka û Îsraîl û kafira û Yehûdiya de ne. Qanûnê wan, layîqliqa wan û demokrasiya wan û komûnîzmiya wan û sosyalîzmiya wan neanîne nav xwe de. Çi qanûn dixwazin Ewropa dibê bêne cih di meclisê xwe re wê qanûnê derdixin. Ê Serok û mezinê me miletwekîlî goya li mêjker in. Goya dibê em mêj dikin. Ê yaw ey serok û mezinê got tu dibê em mêj dikim. Çima tu li mêj dikî? Tu dibê emrê Îslamê ya. Emrê Quranê ya. Ê ne eynî wilo emrê Quranê dibê kafira neke serok û mezinê xwe. Tu çima biya vê ayetê nakî? Dewletê Rojhilata Navîn hemû di binê NATO'yê de ne. NATO. NATO qerarê quralê NATO kî hazir dike? Kafirê Amerîka û Îsraîl Ewropa wê wa maddê NATO çê kirine û êdî va dewletê Rojhilata Navîn hemû bi xwe ve girê dane û çi bixwazin ê bê heydê axa xwe ji me re vekin, hewalaniyê xwe vekin, lîmanê xwe vekin, em ê teyarê xwe û eskerê xwe êne nav axa we de, nav hewalaniya xwe de em ê bar bikin ji sîlahe û ji esker û ji mazotê û benzînê, gemiyê xwe êne lîmanê we, teyarê xwe û sîlahê xwe, eskerê xwe li wê de bi cih kin û heta ev jî ne bes, hûn ê eskerê xwe jî alî me hûn ê bişênin, em ê va dewletê Rojhilata Navîn her carê em ê yekî çavreşî xwe bikin. Mesela 20 sala Iraqê îşxal kirin, 20 sala Afganistan îşxal kirin, 20 sala ez ê bêjim ev çend sal in Libya filan. Her carê ev dewletê NATO, Amerîka û Îsraîl wê dewletekê bidine ber çavê xwe, kinin nêçîr ji xwe re. Wê dî ne bi tenê Amerîka bi tenê ne ji kete Afganistanê de. Ev 20 salê wê di Afganistanê de ya. Ne bi tenê li wê dirê bû. Bakire dewletê Misliman e, goya. Yanî milet Misliman e. Bakire dewletê Rojhilata Navîn hemû eskerê xwe jê re şiyan. Heta Amerîka di wir de bû, dewletê goya Misliman e jî li wê dê nobeta wê digirtin. Hewalaniyê xwe li vê dirê ji wan re vekirin. Eskerê xwe, teyarê xwe tanî vê dirê bar dikir û ji wê dê teq diçû ew bombe li ser miletê mezlûm dirijand. Ya Walla Teala bê kafira nekine serokê xwe, nekine mezinê xwe. Ê yekî ku wilo bike wê çawa bê? Yanî kafira bike serokê xwe mezinê xwe. Wemen yef'el zalika kesê ku vî tiştî bike. Yanî henê kafira bike serok û mezinê xwe Feleyse minallahi fî şeyin tiştekî wî û Allah Teala peve nîne. Ezin Quran dibêje, ne ji ber xwe dibêje. Suretê Alî İmran ayet 28. Bila mümin kafira nekine serokê xwe û mezinê xwe. Kesê ku wilo bike feleyse minallahi fî şeyin tiştekî wî Allah Teala alaqa wê û dînê Allah Teala peve nîne. Fêmû? Ya dibê dewletê Müslümana halûne. Ya ji ku dewletê Müslümana ne? Go dewletê Müslümana vana. Wê qanûnê Avrupayê, Amerîka û İsrail, layıqlık û demokrasî û komünîzm û sosyalîzm wê di nava de ne hakim bana. Ji ku dewletê Müslümana ne? Go dewlet dewletê Müslümana vana. Wê ne di binê NATO Birleşmiş Milletler Avrupayê de vana. Ama bilmêjê tenê tu bûyî Müslüman. Peqlewa şîranî tê de heye û hevîr e. Ne wilo ye. Ê naxwe ez ê teştek legenek hevîr ji te re bistirim û hinek şerbeta şekir bi ser de kim, aha va ji te re hevîr û ha ji te re şerbet, şekir, şîranî tê de naxwe bû peqlewa. Haydê kêlwa wê peqlewe bi çi ye bi 100 milyonî ye. Ez ê ya tu babijî ber kitikê jî naxwê. Tê bê ne peqlewe. Ez ê bê heyra peqlewe ye ma ne peqlewa hevîr tê de aha va hevîr ma ne şîranî tê de aha va şekir. Ez ê çend heb gwîza jî tevlî kim, findiq û fistiqa jî tevlî kim. Yaw dîsa çênabe. Te hemû malzema bike wê legenê nav wî hevrî de, hevîrî de, gone bi destê hostayekî were çêkirin dîsa nayê gotin peqlewa. Tu bavêje ber kitika jî ber mirîşka jî naxwin wî hevîrî. Divê ku bi zanebûn were çêkirin. Hostakek wê çêkê. Êdî îslam jî yanî yekî li mêj kir bi li mêjê tenê nabe misliman. Dibê dewleta misliman e yaw dibê 70 û nizam çend dewletê misliman hene yaw ji ku dewletê misliman hene? Got dewletê misliman hebane wê ne di binê NATOyê de bane. Got dewletê misliman hebane wê ev Quran bi timamî lê bibane hakim, bibane anayasa. Di dewletê misliman de îşê laîqliqê çi dike? Di dewleta misliman de îşê demokrasiyê çi dike? Di dewletê misliman de îşê komunîzmê, sosyalîzmê, İstanbul Sözleşmesi çi dike? Di dewletê misliman de îşê îçkiyê, qumarê çi dike? Di dewletê misliman de kerxane, fuhûşxane, faîz çi dike? Rotbûn û tazîbûn herî dawî İstanbul Sözleşme li hemû dewletê mislimanan îşê zilam û zilam pevra dibê eşcinsellik û pîsîtî û fehşatiyê çi dike? Kirine qanûn û rêya wê vekirina. Yaw di dewletê İslamê de ev tişt çêdibe? Xwe ne dewleta İslamê ye. Ti dewletê İslamê nîne. İlla en tetteqû minhum tuqaten. İlla wextê ku Muslimane kete nav lepê kafira de Îdî bi zimanê xwe ji bo ku xwe şerrê wa xilas bike bi zimanê xwe bê temam lê ne bi qelbê xwe. Ew zirara wê nîne. We îlallahil mesîr. Îla gondamê xwe ji wa biparêzin. Deqen ez xwe ji nav lepê wa xilas bikim. Ew zirara wê nîne. We îlallahil mesîr. Ha, na me sere qevast. We yuhezzirukumullahu nefsehu. Allah Teala we ditirsênê ji nefsa xwe. Yanî heger win wa bikine serok û mezinê xwe, Allah Teala we ditirsêne. Yanî wê xezeba xwe li we bike. Ve ilallahil mesîr. Îro çima Allah Teala ma Allah Teala xezeb li me nekiriye? Ma ev ne xezebe di nav me de. Çima li va dewletê Rojhilata Navîn herb xilas nabê? Ji bo ku me Misliman e, me biya vê ayetê nekir. Me çû qanûnê Ewropayê anîne nav xwe de. Êdî Allah Teala jî xezeba xwe li me kir. Aha ev zalim êdî ew kafir musaletî ser serê me kirin û em xwe bi xwe berdane nav hev û êdî ev te karim ez ê zulmên te kim tu bi min karê tê zulmên min bikê ez û tu karin bi wî yê he em her du bi hev re em ê zulmên wî dî kin ew ê li me kê welhasil ev Allah Teala xezeb li me kir. Bela me ji ber lingê me da ma. Ve ilallahil mesîr. Veger her bi bal Allah Teala ve ya. Qul tu bêje ya Muhammed ji wa re, în tuxfû ma fî sidûrîkum, tiştê dilê xwe de heger hûn veşêrin, yanî di dilê xwe de te hez ji wa kafira dikê, te wa kiriye serokê xwe, mezinê xwe û sirdaşê xwe, ew tubdûh yan hûn eşkere bikin, yanî tu dixwazê Bi dizî tu dixwazê bi eşkera te hez ji wa kafira bikê, Ye'lemhullah, Allah Teala pê zanê. We ye'lemu, Allah Teala zanê, ma fis-semawati we ma fil-ard, tiştê di asîmana de û tiştê di erdê de hemûa zanê. Wallahu ala kulî şeyin qedîr, Allah Teala hêz û qeweta wî li ser hemû tiştî heye. Belê. Gelek ayetê dinê de jî Allah Teala dibêje Dibê welen terza ankel yehûd û welen nesara heta tetebi'a milletehum. Dibê heta tu nedê pey dînê filah û yehûdiya, filah û yehûdî ji te razî nabin. Di ayeteke dinê de Allah Teala dibê La tettexizul yehude wen nesara ewliyaa. Yehûdiya û filah ji xwe re nekine serok û mezin. Ba'dhum ewliyau ba'zin. Awane bi xwe bi xwe serok û mezinê hev in. Ya tu dimêzênê hemû dewletê dinyayê radibin, rûdinin we qajik benîştê devê xwe ku dibê layîqliq û demokrasî, layîqliq û demokrasî. Partiyê di wa dewleta de 40, 50, 60, 70, 80 heb partî hene hemû jî dibê layîqliq û demokrasî, komûnîzm û sosyalîzm. Ya çênabe ya. Divê ku em vana em protesto bikin, em vana boykot bikin, em têkiliya xwe, eleqa xwe ji wa qut bikin. Partiya ku Quranê neke referans ji xwe re, yanî neke qanûn û nîzam. Neke tuzik ji xwe re. Di bin kontrola layîqliqê û demokrasî û komunîzmiyê de bê, divê ku em têkilî û eleqa xwe jê qut bikin em pê re eleqedariyê nekin. Belê gelê temaşevanan, gelê xwişk û birayên hêja me li vê dê dersa xwe bi dawî ku me di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.